Temaşevanên birêz li ser vê mijarê me mîvandariya mamosta Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rewşkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Mamosta Fêsal dem baş. Dema baş Spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de raport te guhdar kir. Sedem çi ne ku Ragihandina ser bi pkk û PYD'ê ve dixwaze raya giştî bixapîne û nûçeyên dûr ji rastiyê belav dike. Wexta ku em vegerin li tarîxa vê partiyê, divê em bizanibin ev partî ji ku hat. Ev partî li ser çi hat avakirin, ser çi îdeolojî û fikir hate avakirin. Di bîdayeta dest pê kir li Sûriyeyê 2003 de navê xwe kirin PYD. Lê wexta ku dest bi wet'ê siyasî bû 2011 de navê xwe kirin PYD. Ew bi xwe pkk fer'ê Sûriya ye yê ku helwestê xwe û nêrînê xwe û re'ya xwe ji Medresa Abdullah Ocalan û pkk distîne. Berê hûn miletê me tev de dizanê şîarê pkk çi bû? Tehrîr Tewhîd Kurdistan bû. Xelkê me xwîngerm kirin, xortê me birin û birin em Tehrîr Tewhîd Kurdistan dikin û êrîşî rêbaza Netew ya Kurd ya ku dawa bi em bi waqîyet dawa şîarekê dawa tişkî dike yanî ji Kurda re ya ku Partî Demokratî Kurdistanî Iraq temsîl dikir bî de Kurdistanê de bi hukmê zatî heqîqî li Kurdistanê wexta zerfê Kurda gelkî teng bû. Ewa digot ev helwestek xayîn û ev han û her êrîşî karê netew kirin di hundirê di nav her çar parçeyê Kurdistanê de. Piştî ku Partî Demokratî Kurdistanî û întîfade çêbû li Kurdistana Iraqê, şîarê Kurda hate hildan merhelekî dî bû federaliyê bo Kurdistana Iraq. Şerê wê jî kirin tê bîra me beyanekî pkk şer kir ji ber ku her Kurd xetwekê pêş de çin her ev hizb derew na dikê tiştî dî tênê sahê vegera niha du mirî ji ser sînorê Sêgirka û Sêbînê bi hevdû re pev çin wê bê sûcê em me kiriye şixulê me ye ji min helwesta Tehrîr Tewhîd Kurdistan veger hene ixwet şuûb. Wextan vê yani ideolojiya wa mêzên vê meselê de tabiî ya gol arkê ser arkê bêjin û derewa bikin û çi bikin ji ber ku esasen ev tenzîm esasen li ser derewê ava bû. Belê te raportek guhdar kir îro em nûçeyekê belav dikin yekser bi heman şêweyî Em bêjin serkirdeyekî ENKSê be, PDKSê be nûçeyên Ez dixwazim bigihim noqteke heye. û belav dikin. Ne tenê li bîra me timama tê wexta ku hicra milyonî çêbû xelkin sêroj birê deman heta ji Kurdistanê di bin êrîşa balefirên Saddam Husên wa de heta gihan Kurdistan Tirkiye alemî birçî bû ji nêza ketibû Tenê Tirka wexta ku ji wa re xwarina germ teqdîm dikirin, tê bîra min digot, Pêşmerge Partî Demokratî Kurdistan yehtesûne el-şorbe li Tirkiye. Yanî ne digotin ev penaber in, baz dane, birçî ne, îro sê çar roj e bera dîfa'ê li wa bikin, hicûmî dikirin. Ew wê bêne bîra xwe tişkî tebîî ye ku ew wek medrese, wek îdeolojî, wek fikir Çi tiştê ji bo Kurda baş be wê çin tezwîr kin û xeberokê li ser kin. Yanî miya Doktor Ebdulhekîm jî dît û miya mamoste Nûrî jî dît û diya de mamoste Abdullah jî dît. Tebîî anha dibe ku yeke ser ya min jî çêkin niha. Çimkî ev tiştekî kurdînî tê de ne anha wexta dibêjin El Quwat li Kurdî ye li Kurdistanê Sûriye. Ev ez li vê dimên me sekinî ew dibê em ne Kurd in. Dibêjin mana Muhammed Salih Muslim Salih Muslim di civata Şemmer de digot şîl şîl kelîmet Kurdî mû Kurdî mû Kurdî û ew tên wexta dibêjin şofîniya Erebî yan muarada xirab tên dibêjin dibê ev quwat Kurdî ye ne ev jî derewek e. Divê em vê fêm bikin ji xelkê bidine fêmkirin ev ne Kurd in. Ev îdare ne îdara zatiyê Kurdî ye ev îdare la Kurdî ye bil esil. Yanî îdareke ne Kurdî ye divê em Li ser vê bisekinin wek meclis em teqîm kin ev îdare îdarek la kurdî ye ne siyas sultat emr waqe tenê ye. Çimkî ew kurdî nîye qebûl nake. Navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye dibîne çê dişewitînê me katibê ne. Navê Meclis Wetenî Kurdî dibîne gotina Kurdî dibîne çê dişewitînê. Ciwanê şorişger ciwanê şorişger çi ye? Çar zana rîlef dene û deh zaran dene wê çin mulesem in û eşayîstê wan mûda fercin li wê. Deka bere du xortê me rabin du şeqamala xwin mê mewqifê eşayîsta bîn wê dê. Û ew berê wa lê ye wê her wê li danikê bixwin ji xortê me wana. Çimkî li Qamişlo xortê me dest nayên raştine kevrê wa û darê wa pê li wa xistin. Li Girkêlekê wexta ku em dîn kadrok di ber xelkê diçe wilo bi îhana xelkê diçe şiarata û di suretê girtiyê me tavêje erdê. Tebîî em zanin qeweta xwe ji ku distênî. Ma bi tekîd xelkek ji Girkê Legê heye ji wî û bavî jî mêrtir e. Lê ew qeweta xwe ji ber ku pkk ye ku unsurkî pkk Îranî ye ji Kurdî ji Îranê hatiye qeweta xwe ji sîlehê pkk distînê. Lê ew sîleh jî ber pê diçin û miletê me û xelkê me û xortê me û gencê me û jinê me wê ê weke wî nesimhên jê re careke dî wa bikin. Baş e. Wê hedekî ji wa re deyin çimkî ev şî ev ev û tiştê ku niha dibê li Kurdistan Sûriye bîdayeta muzaheratê 2011 der Şamê bi me re derbas bûye. Wexta rejîm dihat ev îhane me vî rengê weke ew niha dikin heta me hacizê tirsê hêdî hêdî şikand û bêştira şîaretê îsqatê dest pê kirin. Berê PYD'ê lê em şîaretê îsqatê Baş e, dixwazin bigihin çi merem û armancekê dema ku van nûçeyên dûr ji rastiyê belav dike. Nexasim ku şanda nûnerên Kurdan di şanda opozisyonê eva çend roj in bi girîngtirîn welatên zilhêz li ser asta cîhanê yên girdayî bi dosyaya Sûrî civînên girîng encam dane. ARK muessek îlamî gelkî biçûk e jî. Bes îmkanatên gelkî mezin û fikrekî gelkî li pêş diqedimînî ji bo netewa Kurd. Ji ber vê yekê ew istihdaf dikin tesîra ARK li saha Kurdê Sûriye cedî xuya bûye. Tesîr îde li anasirê nav wa dike, îde tesîrê li pkk dike mecbûr dibin mecbûr dibin ku herin navê ARK tezwîr bikin ji bo xelkê li dora xwe ew ê xeşîm pê Pê yanî bawerîkê ji wa çêkin û ev xelkên xirab in. Me îttîham dikin bi Erdoganî wa diho bû. Ragihandina enekesê bi giştî tê armanckirin. Yanî navek bi li ser malpera enekes ya fermî belav kirin beyannameyek, daxuyaniyek sexte. Carekê nûçeyek li ser rêbaz belav kirin li ser malpera PDKS'ê. Yanî bi giştî. Çi îlamê kurdayî netewî hebê li cem wa mustehdef e. Ne tenê ark mistexdef bes ark yanî sedakî xwe dengekî xwe daye di nav miletê kurdî Sûriye de îda alem birna programê dihsênê ka çil Sûriyeyê heye çil Kurdistan Sûriye heye. Ji ber vê yekê sedafa arkê bi derecel ûla dibe dûvre jî şexsiyetê meclisê li cem hene ew dibînin em zilamê Erdogan baş e. Duh bû Îlham digot em mistehid in hemû şêweya bi tirkar bikin. Çima ji Îlham ne nabêjin hûn xayîn in? Çima nabêjin Îlham bo zilam ji tirkar şuxulê her roj suretê Abdullah Ocalan dihildin û dibakirina tirkar dibê werin welatê me îhtîlal bikin em PKK ne. Yani PKK do mamoste Hoşeng Osî suret nexwe û Îlham ê Qendîlê neşikiribûn. Mana Mazlûm Ebdê bê yan Îlham Ehmed bê yan Aldar bê yan Şahoz bê yan Salih Muslim temam kewadirin kewadirê lijna merkezî PKK ne îdara melefê Sûrî dikin diqayma irhab de ne. Ê min ez dibêjim Ber pê çin go nîhayeta wa şari'ê de fetha wa behweriya xelkê bi wa şikestiye, mecbûr dibin istihdafa îlamê merkezî bikin û îlamê meclis bikin û ê ARK û temamiya wê û heta bî mafê kewadirê me yê muteqedim ê go li ser televizyonata derkevin. Baş e dixwazin çi ecindeyekê cîbicî bikin? Yanî di nav axaftina xwe de te behsa Êrîşa li ser xwepêşandaran li bajarê Qamişlo li Girkê Legê te kir. Va niha jî yanî me dît çawa êrîş li ser nivîsgehên partiyên ENKS'ê têne kirin heta niha berdewam in. Di xwepêşandana Qamişlo de çawa kesên sivîl hatin birîndarkirin, rojnamevan rastî êrîşê hatin. PYD û çekdarên ciwanên şoreşger, ev çekdarên ku di van kolanan de dixwazin çi payamekê bigihînin, çi ecendeyekê cîbicî bikin? Ê min ez dibêjim ino PYD gereke dê jê rakin. Yanî ne demokrat. Demokrat nemaye tê. Tişkî demokrat tê de nîne. Ji ber vêna PYD dibînê di sahê de li muarede qebûl nakî. PYD û PKK ev yek alî difikirin. Hizbekî yek alî ne dîktatoriyetê difikirin. Bi qeweta sîlah xelkê hukm dikin. Nikarin qebûl bikin muaredeya ji war bêjin hûn şaş in. Wexta ku meclis derdikeve dibêje em li ser behrek ji petrolê ne. Em li ser berîke ne hemû genim û cew tê de tê xwedîkirin yanî zîraetekî gelekî xurt yan çandinî. Em di welatkî de ne em karin wetan erebî sil li carê bi navê cezîrê dikirin sil xîzaiye li wetan ereb yanî bi hesa welatê erebe hemî dikirin. Îro Sûriye birçî bê û bi taybet ji mintîqa me birçî bê bênan bê. Cihê istifsarê ye li cem xelkê, cihê mixabiniyê jî li cem xelkê, cihê dilêşiyê jî li cem xelkê ji ber vê yekê xelk ji birçîbûn xelkê dajoyê şer'ê. Ew xelkê me tajone şer'ê ji bo muwacehekê çêkin, ji bo xelk çavê xelkê bişkin lê miletê me marûf e bi mêraniya xwe tu zanî muzaheratê me dest pê kin bi teselsulekî bi hidû ji heta ê nîzam heta giha heda bi hedê isqatê ê me jî di meclis de jî Hêdî hêdî me ew ê xelkê me dehf de şerê isqata PYD bê hildan. Isqat jî û wacib e jî bê hildan. Ê îro meclis netîcat hîwarata de ya. Ev şiar ne aniye pêş û ez dibêjim gereke îde meclis hedekî ji ve hîwarata yanî wextekî tehdîd kê jê û pê de bes e. Yani jê da min nema da min da min nema ne Mezlûm Ebdê da min derneket. Mezlûm Ebdê kadirkî Qendîl e wekî Qendîl difikirê. Ne wekî Kurdê Sûriye difikirê. Wextê wekî Kurdê Sûriye difikirê Mezlûm Ebdê gerek hedekî ji çar îslamê şoreşger re ve ciwanê şoreşger in çi nav nedî hene xelk li we dike ez naxwazim bijim lê Hedekî nikarî çar zilame neyê siltawa ser Mezlûm Ebdê re ye, siltawa ser ya Aldaro re ye, siltawa ser ya Hilam Ehmed re ye. Çar zilamin mekteba hat hed cihê şevî sewre Sûriye de rûniştîne. Ev binpêkirin ev kiryar berdewam bûn encam wê çi bin li ser erdê? Wacib e li ser meclis tes'îd bikî. Nesekinî qesda min bi carekê min ewa kir nesekin. Lazim dibê rojane li dijî va kiryarê xelet her kiryarekê xelet li dijî wê muzaharek dest pê bike. Em dibêjin Aştiyane û me dawa tiştekî dî li xelkê xwe nekiriye. Bi aştiyaniye li dîfaê li ber xwe bikin. Xelkê me dîfaê li ber xwe bikin. Xelkê me qebûl nekin îhane wa bê kirin. Yanî ew îhana ku ji xelkê me re dibû li girkêlekê dilê miletê Kurd seê pê xeliyaya. Ev nayê qebûlkirin. Ev nayê qebûlkirin. Çê divê hedek ji van umûra re bê danîn. Divê hedek ji kewadeyê pkk ê xerîb re xasatan. Yanî gerek pkk, PYD ê got bijin em Kurdê Sûrî ne. Qebûl nekin yekî Îranî xerîb hatiye îhana miletê min bike. Ehlê te ne, ciya te ye, bavê te ye, xwaya te ye, xaltîka te ye, amê te ye. Çawa qebûl dike yekî xaltîka wî îhane bê? Yanî ji namûsa Kurda em dibêjin namûs e nam cema Kurda got bû malbat heta bi bi pismamê pismama namûsa me ne. Çawa em bi xwe wilo dibînin hîs dikin li ber hevalê xwe nasekin, li cem kewadirê xwe nasekin ev nayê qebûlkirin. Ne tenê ji ê me tenê xwestin, heta ji kewadirê pkk ê hundirê Sûrî hetkî ji vere dên yan ji istislam bûne ew muntehî ne, ev şikekî dî wezekî dî ye. Ez dibêjim wê ew ê tesîd dikin bi alî ku nemana xwe diherin. Belê. Gelek spas ji bo mamosta Fêsal Ismaîl endamê Desteya Rewişkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarî. Spas ji bo te jî.